Wek tê zanîn her malbatek dixwaze keç û kurên xwe jinhînan bike li ber çavê xwe. Lê mixabin krîza Sûrî û rewşa aloz û xirab berê ciwanan dide penaberiyê. Malbat neçar diman ku hevjin yan destgirtiyên wa bişênin ji derveyî welêt. Îro li bajarê Girkê Legê û li ofîsa PDKS'ê amadeyî sih û çar bûkan hat kirin bo îşandina wana li Herêma Kurdistanê. Em gelkî kêfxweş in. Bi rastî me dixwest daweta me li vir be bes zerfê me nedisemihan. Axa me tev dî yek e, Kurdistana Sûrî, Kurdistana Iraqê gişî yek e. Bes zerfê me wilo dixwest zilamê me li aliyê din bin jî em gelkî spasiya we dikin. Di vî zerfî de we misaede me kir ku em em bigihêne zilamê xwe di Kurdistana Iraqê de. Wê koma bûka hêvî didanîn ku bi zûtirîn wext de vegerin li ser axa welatê xwe. Bi rastî me dixwest û em ji her Kurdistana Sûrî derkevin, em dilekî şikestî, dilekî şewitî em derkevin, em hêvî dikin em rojekî vegerin û hingî hingî daweta me ye. Em veharin Kurdistana Iraqê ti ferqe ne xeba de nîne bes her du dilek in, her du her du Kurdistanek in. Bes înşallah em derkevin vegerin Kurdistana xwe, em em daweta xwe ya mezin ya me hemû daweta me hemû ya em werin vî dawetê. Xwedê min gelek pir xemgîn bin li wê dê. Nû em wek tenê ye nexweş e şiûrekî nexweş e em tenê bin li wê dê. Yanî em li vê dê vana yê gelek xweş ba em ê nav nasê xwe de vana ehlê me yê hemû dora me vana. Bes zirûf neqedirandin em herin. Bes em dîsa dixwazin vegerin ser înşallah nêzîk ne dûr yê rizgar bê ev der û em ê vegerin ser axa xwe û înşallah em ê werin vegerin evê dê. Kurdistanê rizgar bê wê ke berê xweş bê înşallah. Hêviya me ev e. Endamê Pîlotbîro ya PDKS'ê Ebdulkerîm Mihemed spasî û pêzanînê xwe araseyî Ofîsa Peywendiyên Niştîmanî û Dergehê Sêmalka li Herêma Kurdistanê anî li ser ziman. Belê em rastî spasiya Mekteba xwe ya Elaqatê Wetenî ya li Kurdistanê dikin Kak Seîd bi taybet û cuda di ber wê de yanî spasekî gelekî germ ji Kak Şewket re. Herdem û herdem me re alîkar e. Lê cihê nerehet nexweşî ye. Îro me dixwest ku ev qabûk ser axa Kurdistana Sûrî bin. Zilamê wan jî dirgistiyê wan jî li vir bana, ev kêf û şahî me diva dîlanê wan li vir kiribana, li Kurdistanê kiribana. Lê netîca va qeraratê dijî xorte saha Kurdistana Sûrî hate valakirin û tê dibînî îro Eva xuya ye nameke îro em dibêjin ku heqîqet xort Kurdistana Sûrî de nemana. Em va keçê xwe dewsa em keça bêne cem xorta, em xorta tişînin cem keça. Ev ya nexweşî ye lê dîsa dibêjin pîroz bin barik bê ji va qa bûka re û înşeallah rojê nêzîk wê vegerin welatê xwe em ê vê kêf û şahiyê di Kurdistana Sûrî de bikin. Xemgîniya van bûka hemiya bi sedema dûrketinê ji Kurdistana Sûrî bû û nemana xorta di vî parçî de dihêla ku keç werne şandin ji derve. Berzan Hisên Girkê Legê, Ark.